Hûn çawa dibînin? Hey, roja paşerojê înşallah di pêşiyê de ji bo ew barê giran ser milê wan e. Hêvîdar im ewî barê pîroz bi bi taybetî, bi qîmetî, bi rûmetî bigehîne gelê me, bigehîne gelê me. Bi taybetî jî hele Berxan xalê te jî ew jî keçekê Kurd e, hunermendekî Kurd. Rast e wexta ku bîra min anî zarokî xwe wexta min digot mala bavê min digot hey wax kazo tu re reşiya rûyê me yî law tu çawa kiçê dibey dayî ber hemberî gel derdikewe stranan bêjî zanî. Yanî kevir da wêne min. Cara yekemîn belkî koma Şîrwan li damezran, kom derweyê welat nebû koman hebû. Cara yekemîn koma Şîrwan bi zimanê kurdî derket. Bi rastî eleqe gelekî mezin girt. Paşê bavê min got heywax lava çiqa nezan bû. Tirsa geliyê zîlan di dilê wê de mabû ji ber wisa digot law digot dewlet zor e. Ji ber vê sava. Way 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 Erê ziman wekî kewt malê oy Keç derketin ji mala Eliyê Dêwanî. Ya mezin û sane mîna kalekî kal xezanî. Ya niwekî û sane mîna heyvekî 14 salî. Ya dawiyê û sane Ciwana emrê min ez kirim navê salî way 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 way. Way way. Erê Sobî Birahîmo tu were li ber dikanê hezê. Bike ji min re bide girêdanê. Nedanin ser zindanê, ne bigirî kelbetanê, ne bide kirwanê. Tu qaşan lîne hûr hûr bi mercanê. Ez ê deme te 150 zêrê Îranê, ez ê çar dibêjim sed bi barê te ji bo Xwedanê. Way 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 way. Sibeye li gel beyanê mele. Rabîya li serê minarê sê caran digot Allahu Ekber oy. Sê serî li bajêr derketin derê. Sê desmal li serê wan hene yekî keske yekî sor yekî zer e oy. Sê teyran ser serê wan girtin sîberê, yek elleh e, yek bazî ye, yek mîra û tê seqir e oy. Sê Husnî tiliya wan hene, yek aqût e, yek zumrît e, yek mîna û tige were. Mînanê welatê min Kurdistan, danze dewlet, heyte dore ser şere way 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 way. Spas em dora xwe de nehewale gelek tişt hene dil tijî ye em ê hêdî hêdî bêjin heta ku dema me hebe. Fermo.